beşdarbûna wî. Tu bi xwe jî amade bûyî ne di civîna Şamê de? Belê. Cara yek bû ew bi xwe jî di civînê de beşdar bû. Bi texmîna min min cînê dî de jî wisa behs kir. Yanî ji bo ji bo ku karibe rolekî erênî baş bilîze nasîna aliya gelek girîng e. Ew ya cara yek bû wisa hem dîtin çêbû hem jî tevlî civînê bû. Di civînekî de bawer dikim hêviyek wî hebû ku di hundirê civînekî de pêwîst e hinek biryar derbikeve. Me jî got. Me jî got pêwîst e biryarek du biryar ji vê civînê derbikevin. Lê çênebû. Çima çênebû? Çênebû ji ber ku nîzkatiya famkirina entegrasyonê çi ye? Niha Îtîfaqa Dehê Adarê li ser entegrasyonê li hev dikirine. Beşdarbûn, tevlîbûn viya her terefek ji aliyê xwe de wek xwe fam dike. Okey. Nasîna me ji entegrasyonê re em wiha pênase dikin. Yani em dibêjin entegrasyon dibê hevdûnaskirineke dualî bê. Yani hikûmeta Şam jî dibê me nas bike. Îtîrafê bike. Îtîrafê bike. Em jî wana qebûl bikin. Hûn wan qebûl nakin? Qebûlkirinekî çawa? Na, anaha ew na rêvebiriya demkî ne. Okey. Rêvebiriya demkî ne. Lê ew bi xwe hatin bûn rêvebiriya demkî. Hilbijartin çênebûye. Vê gelê civak yan jî civaka Sûrî hemî li ser erê nekiriye. Lê ew aniha hatin Esad ji ortê birin û bûn rêvebirî. Bûn rêvebiriya demkî. Aliyê xwe de meselen destûra demkî derxistin. Her wiha hikûmeta demkî ava kirin. Aniha amadekariya îlana perlemanê tê kirin. Evana hemû gavên tekalî ne. Ê wan e yanî. Bi wan naşêwirin dema ku wan tiştan dikin? Şêwirandin tune. Aha. Bi tena xwe ne tenê ji me re. Gelê Sûrî din re jî yanî aliyên Sûrî ê din re jî şêwir tune ye. Tek alî van gava hemî tên avêtin. Ji bo ye jî terefeke heye îro rêvebiriya demkî xwe îlan kiriye rêvebiriya demkî ye. Em jî li gel wana di nav guftûgoyê de ne ji bo îtîfaqa dehê Adarê em çawa pêk bînin bi şêwazekî heqîqî. Baş e ewana dibêjin meselen li gora ku min fêm tu di civînê de bûye Îlham Xan xwestine HSD bikeve nava artêşê yanî hûn bi çi çavî lê dinêrin yanî hûn qebûl nakin Hêzên Sûriya Demokratîk bibe beşek ji artêşa Sûrî Tom Barak vê ji we dixwaze ne bikevin yanî HSD nemîne Edî bibe artêşa Sûrî. Na biryar yanî di îtîfaqa dehê Adarê de heye dibêje entegrasyon yanî pêwîst e Qesedê jî bibe beşekî artêşê. Biryarek wisa heye. Lihevkirinek heye. Bi navê xwe bimîne? Eva ya êdî mijarê nîqaşê, guftûgoya ye. Yanî guftûgo wexta ku çêbûn, dest pê bûn, li ser çi şêwazê me li hevdu kir ew yê esas bê girtin. Wisa nîne ku hema bîne were sîleha teslîm bike yan jî va şervanê li cem te. Hemî bîne were teslîm bike û saet xweş qediya. Wisa nîne ev mesele. Yanî entegrasyona ku em behs dikin em dibêjin pêwîst e Rêvebiriya Şam îrada vê xelkê li vê derê nas bike. Hêlî ewlekariyê de va mileta wê çawa xwe biparêze yan jî bi Şamê re em ê çawa bigihînin Rêbazekî ku hevbeş mesûliyetê bigirin ser xwe. Şam dibê xelkê vê derê hemî Sûrî bibîne. Niha di civînê de tiştê ku derket ortê qasî ku me jî fêm kir, dema ku li vê derê xelk di nava saziya de ne, em bêjin îro saziya rêvebiriya xweser in, siba belkî navekî din lê were kirin. Ema sazî ne yanî xizmetê vê civakê dikin, xizmetê vî miletî dikin. Gava ku van xelka di nava va saziya de cih digirin, ji aliyê rêvebiriya demkî a Şamê de vaya wek endamên yan jî wek karmendên ku sazînên dewlet vana qebûl kirî wisa nabînin. Dibêjin evana va xelka li vir in em ê werin dewr bigirin, em ê bimeşînin, îdî xelas îşê we ji tiştekî tune. Hûn qebûl nakin vê yekê. Ev ne rast e. Hûn qebûl nakin ku hikûmeta Sûriyê were yanî li vê derê ew vir bi rê ve bibe. Ev wiha rast nîne. Niha entegrasyon yek Kurd mesela heta niha bê nasname ne. Bi rengek fermî. Nehatine qebûlkirin yan wek pêkhateyek netewek din di civaka Sûrî de ye, dîrokek wê heye, viya di destûrê de tune. Her wiha mafê wan ê xwerêvebirinê meselen. Va civaka ev deh 13 sal in xelkê li Bakur Rojhilatê Sûrî di nava sîstemekî de hem xwe parastiye hem jî xwe bi rê ve biriye. Fedekariyek gelek mezin kiriye, şehîd dane, pir êş dîtine, penaber bûne. Vana jî bi qasî ku wana dibêjin li beramber rejîmê me êş dîtiye, miletê vir jî li beramber vê rejîmê êş dîtin. Fedekarî jî kirin li dijî DAIŞ'ê jî şer kirin. Ji bo viya yanî di meseleyên netewî de, giştî a Sûrî de, meseleyên yanî sereke de kes nikare bêje min ji te zêdetir kiriye û ez heq dikim ku her tiştî bixim destê xwe. Mesele ne wisa ye. Mesele ew jî te'bî ye, wî jî fedekarî kirî û her kesekî fedekarî kirî. Wê demê pêwîst e ku bi hevdu re rûnin vê welatê em ê çawa ava bikin, çawa ava bikin, çawa bi rê ve bibin, dibê hemfikirbûnek çêbibe. Ti niyeta we û perçekirina Sûriyê tune ye? Ji ber ku hûn gelek alî we tawanbar dikin, dibêjin hûn Rêveberiya Xweser dixwazin Sûriyê perçe bikin. Niha perçekirin dibê muqawimetê wê hebin. Yanî bingehê wê hebin ji bo perçekirinê. Perçekirin ji bo çi? Sebebê wê dibê hebin. Sedemê ku dibê bingeh ji bo civakek bifikirê ku cuda bibê, du alî ew heye, sebeb hene. Ê esasî ji merkezê de ye. Ku merkez Bi rastî mafê vê civakê nas bike, wek hev bigire dest, hurmet nîşan bide, îrade îrada wê nas bike ji bo çi wê cuda bibe. Îro bi sala ye her daîm li ser vê civakê yan jî li ser Kurda her hatî gotin ku ev na Sûrî perçe dike. Îro ji bo Swêda jî wisa tê gotin. Swêda meselen ez nimûne bêjim Swêda Di dema rejîma Esed de, Be'es de, miletê xelkê ku herî zêde bêalî ma, tevlî şera nebû, kes nekuştin, musalim ma, xelkê durzî bû. Ama îro tiştê ku tê serê vî miletî çi ye? Qirkirinê re derbas dikin bi tuhmeta ku kafir in û vana pêwîst e werin qirkirin û vana Sûrî perçe dikin. Yanî Swêde bajarokeke li wê derê perçe bibê wê ku de biçê. Sûrî perçe bike wê ku de biçê yanî. Swêdî naxwazin ne? Naxwazin. Durûziyên Swêde. Em gelek yanî têkiliyê me bi Durûza re gelek baş in. Me ji tu kesî heta niha nebihîstiye ku ew jî dibêjin em ê Sûrî perçe bikin. Tiştek wiha nîn. Her carê wê bêjin. A duh jî Hakan Fidan ew jî carekî dî dibêje em rê nadin perçekirinê û em rê e dibêje belê wezîrê derve dibêje ger ku Sûrî perçe bibe ev tê wata ku Tirkiye perçe de xêr ji bo çi mesela daxuyaniyên bi vê şêwazî ku xelkek dixwaze bi aramî jiyan bike dixwaze ew hikûmeta ku heyî bi hevdu re bigihînin îtîfaqekê cudaxwaziya gelê Kurd li vê derê Bigere heta bi niha çiqasa axivîne ji devê kesî derneketiye, niyeta kesekî de tune. Lê heger dawa mafan wexta ku tê kirin viya nav lê werê kirin cudaxwazî ev tê wata ku niyeta ê ku vî şêwazî dibêje xirab. Hûn Sûriyeke çawa dixwazin Îlham Xan? Yanî meselen hûn Sûriyeke federalî dixwazin, Sûriyeke ku hûn tê de otonom bin dixwazin, Sûriyeke le merkezî dixwazin, hûn Sûriye çawa dixwazin? Me her tim yanî proja xwe yan jî armancên xwe de bi şêwazek vekirî me gotiye. Dewleta merkezî bi dehê salên bihûrî Ji bilî êş û azaran tiştek ser vê civakê de neaniye. Û em xelkên ku li Bakur Rojhilatê Sûrî jiyan dikin tev pêkhateyên din ve. Yanî bi pêşketinê demokrasî re, bi pêşketinê sîstemên cuda yê ku îfada demokrasiyê dikin. Ev ya derdixe ortê ku yanî sîstemeke nenavendî ku Selahiyetên dewletê yanî erkên dewletê ê merkezî parve dike. Parve dike bi herêma re hinekî barê xwe sivik dike esas. Okey. Le merkezî be. Le merkezî ye. Yanî hûn li ser le merkezî israr dikin ne? Belê. Sîstemekî le merkezî. Barê merkeza Şam sivik bike, mesûliyet bavêje ser herêma sib du sibe pirsgirêk derketin, bêjin me ji we re hişt, êdî çi heye sewînê pirsgirêkê xwe bi xwe çareser bikin. Xwendin e, tenduristî ye, ewlekariya hundir e, her wiha aborî yanî vana hemî dibê bi şêwazekî nenavendî yanî erka bidin herêma yan bajara muhafazata mesela em bêjin bidinê ku ew karibe xwe bi xwe xwe ava bike. Xwe bi xwe xwe bi rêve be. Xelkê wir mesûliyetê bigirin ser xwe. Heger her tim wek berê her rê bêjê dewle de sîstemekî merkezî her kes wê li gor biryarê ez bistînim wê ji ser her kesekî bê pêkanîndin ev ya wê krîzê kûrtir bike. Sîstema berê wisa kir krîz derket ev jî wisa bikin wê kûrtir bibe. Hûn ne artêşa xwe yan jî hûn ne Hesedê teslîm dikin Îlhan Xan. Hûn ne rêveberiya xweser didin wan. Hûn ne saziyên xwe didin Şamê. Hûn ne sînorên xwe didin Şamê. Hûn ne metarê didin Şamê. Hûn metarê didin Şamê. Balafirxaneyê. Niha van hinek mijar. Hûn çi didin Şamê? Mesela we û Şamê hûn gihîştine çi? Hinek xalên hevbeş hene di navbera we de? Hene, yanî mijarên ê ku em wisa rast dibînin di dema ku me got nenavendîbûn na tê mane ku her tiştek nenavendî ye. Na hinek tişt hene merkezî ne. Sînorê welata meselen em bêjin derî ne, meselen em bêjin matar in yanî balafirgeh ne. Erê tiştên wisa Evana cihê pasaportan e, nasname ne. Vana hemû em dizanin di hemî welatên ê federalî de bîle merkezî ne. Yani em jî vêna nabêjin îllehî gereke her tiştek ne navendî bê. Na. Lê aliyê xizmetê, aliyê çand, aliyê ziman vana hemû dibê nenavendî bin. Mesela îro li vê derê Kurd zêde ne. Zimanê kurdî dikare lê esas bê ema li bajarekî din, li cihekî din dibê kurdî ne şert e ku hebe. Yanî tu dibêjî herêmên ku kurd yanî Rojavayê Kurdistanê Belê. zimanê kurdî yekem be. Yekem be. Yekem be. Li kêleka erebî zimanê kurdî yekem be. Suryan hene mesela zimanê suryanî tê de hebe. Ema çandên ku li vir hene belkî li Idlibê tune. Li Idlibê zimanê erebî ji we re bes e. Niza li Sahil zimanê erebî ji we re bes e. Ema li Efrînê zimanê kurdî esas e. Yanî wexta ku sîstemê nenavendî hebe esas rewşê pir rehet dike. Pirsgirêkên navxweyî ji ortê radike. Dibe sebeb ku xelk hem pê bihesê ku bi rastî ew xwedî maf e, xwedî kesayet e, xwedî îrade ye, hem jî bi îrada xwe tevlî vê dewletê dibe yan jî di nava vê dewletê hemwelatiyê vê dewletê ye. Wisa nebe her tim bi zorê na îleh tu ereb î. Ez ne ereb im. Ana ez bi erebî biaxivim belkî ez baş baş nikaribim xwe îfade bikim. Erebê te baş e, ma ji min baştir e. Bi rastî ez hevpeyvînê tê zimanê erebî dibînim, erebê te Yani ama kurdiya te baştir e, tu kurdî. Belê kurdiyan baş e. Yani bi zorakî bi zorakî çênabe îdî civak werin birêvebirin. Yani ev rêvebiriya Şam bê, dewletên ê mudaxela rewşa Şamê dike, divê vêna bizanibin. Yani me negotî em teslîm nakin. Yani meselê teslîmkirinê pirsgirêk e. Dibê em tevlîbûnê esas bigirin. Tevlîbûna bi îrade. Qesedê wê tevlî artêşê bibê kîjan artêş e? Wê tevlî kîjan artêşê bibê? Artêş tune niha. Niha li Şamê çi heye mesele? Em ê bi hev re ava bikin, tema em bi hev re ava bikin. Em ê sîstema ewlekariya hundirîn çêbikin. Dilê me çawa li ser Qamişlo ye, di heman wextî de li ser Hema û Humsê û li Latqiyê jî. Ewlekariya wan dera jî ji ewlekariya xwe dibînim yanî ewlekariya vê derê dibînim. Ji bo wê jî sîstema hundirîn a ewlekariyê em ê bi îrade tevlê bibin, em ê bi hev re ava bikin. Meclisên meclisê herêman in, em ê bi hev re ava bikin. Yanî Di vê de tiştek zehmet nîne. Ama tenê ew hişmendiya ku ez tenê heme, ez dewlet im, ez her tişt im, dibê va hişmendî bê bihûrandin. Metar min got Îlham Xan. Metar niha di dest we de ye, Metara Qamişlo. We nav jî guhertiye, bi kurdî jî nivîsandiye. Sêzimanî ye. Sêzimanî. Bi kurdî berê tune bû, tenê erebî û îngilîzî bû. We kurdî, Erebî. Suryanî û Îngilîzî çar zimanî Çar zimanan we li ser nivîsandiye. Hûn ê metarê îdare bikin di dema pêş de? Niyetek wisa ew nîne. Matar yanê balafirgeh em zanin eweke siyadî ye. Yanê girêdayî hikûmeta merkezî ve tên birêvebirin. Lê li vê derê li kîjan muhafazê ye. Yanî sîxetek yan em bêjin şêwazek ku ev balafirgeh herî baş çawa têkeve xizmetê civakê de di vî warî de guftûgo Baş. Jê re pêwîst in. Me behsa nenavendiyê kir, Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî li gel Şera axifiye, li gel Tom Barak nûnerê Trump axifiye, gotiye Sûrî divê Sûriyeke nenavendî be, lemerkezî be. Bi rastî danûst yanî çûna te ya Hewlêrê hebû, min dît ku li gel birêz Nêçîrvan Barzanî jî hûn civiyan, min hez kir rola wî bizanibim çawa ye, ji aliyê we ve hûn rola wî çawa dibînin? Yanî rola wî bi rastî cihê spasiyê ye, erênî ye derbarî taybet yanî pirsgirêkên ê yanî rewşekî halê hazir Rojava, Bakur Rojhilatê Sûrî tê re derbas dibe. Yanî hem tîkiliyên wî taybet ê li gel serokê dewletan in, hem yanî navdewletî danûstandinên heye, li gel hikûmeta demkî ya Şamê danûstandinên heye. Yanî vana heya niha qasî ku me şopandiye car car yanî em dibînin wisa telefon dîrek çê dibin. Evana yanî heta bi niha em karin bêjin ewekî rol rolekî bi rastî erêniyê cihê spasiyê û em daxwaz dikin yan jî hêviyê me hene ku di vî warî de hîn daha wisa çavvekirî Ji bo ku yanî di rewşên herî krîtîk de, zehmet de em çawa dikarin baştir hev re alîkar bin, çawa baştir karibin bi rastî yanî Bakur Rojhilatê Sûrî pirsgirêka çareserkirina pirsgirêka Sûrî di vî warî de hevkar bin. Pirseke hesas dixwazim ji te bikim. Vê dawî min axiftineke te bihîst te got pêwendiyên me û Tirkiyê rasterast hene. Tu çûye Tirkiyê Îlham Xan? Yanî dan û standin henin, qenal qenalek vekirî heye. Bê navbênkar? Van dan û dîrekt e, dan û standin dîrekt e yanî. Pêwîstî jî pê heye. Yanî em wisa girîng jî dibînin. Bi taybet yanî di wextekî ku di navber me de şer û qiyamet dihat rakirin, êrişên pir dijwar, berxwedanî pir dihat kirin. A niha di astekî danûstandin herî kêm şûna ku heman dîrek sîleh bên bikaranîn. Herî kêm gotin yanî danûstandinek heye, mesele çi ye, ev çawa çareser be, em çawa hevdu fêm bikin, ev ya heye yanî. Lê min xwest bersiva pirsa xwe bistînim. Tu çûye Tirkiyê. Mesela li gora ku melûmat li cem min hene, tu li gel cîgirê serokê îstîxbarata Tirkiyê MÎT'ê civiyaye. Tiştekî wiha heye? Yanî em pir aşkere nekin. Danûstandinek heye, di vê danûstandinê de em wisa dibînin ku tiştekî baş e. Baş e. Erênî ye. Em di vê warî de dixwazin astengiyên hene yanî çawa zêdetir mirov dikare pirsgirêka astengiya ji ortê rake em ser wê danûstandinê dewam bikin. Berdewam dikin ew as. Yani hûn memnûn in ji wan danûstandinê li gel Tirkiyê? Yani em dixwazin esas hîn baştir bibin di vî warî de. Yani ev têkilî hîn firehtir bibin, baştir bibin. Şûna ku bi zimanê tehdîdê bi hevdu re baxivin, cîkî rûne em bêjin ev hevdu fehm bikin. Yani ev mesele çi ye? Çi dixwazin? Ji ber ku danûstandinê wan li gel Şamê bi rastî gelek kûr hene. Yani em vê dizanin. Heta astekî jî yanî car cara mesela di şûna rêvebiriya demkî a Şamê de ew zêdetir daxuyaniye jî didin. Em vê jî fehm dikin. Lê yanî herî kêm îro Sûriye, giştî Sûriye em difikirin. Ewana jî dibêjin giştî Sûrî wê demê Bakur Rojhilatê Sûrî ew jî beşek Sûrî ye. Gereke di vê astê de wisa karibin têkiliyê xwe baş bikin. Di danûstandinên te li gel birêz Abdullah Ocalan çêbûne? Yanî em agahiya digirin. Agahiyên çawa em bêjin yanî dîrek in, ên dîrek in agahî em digirin û ev xwesa demek wisa Bi rastî pir hesas da. Derfet firset çêbû ku Rêber Ocalan bikeve ser xetê û bi rastî însiyatîfeke ew qasa. bi cesaret û mezin destnîşan bike û di vî warî de bi dîtina min ev însiyatîf ne tenê ji bo Kurda ye, ji bo giştî Rojhilata Navîn e. Yanî pêvajoyeke aşîtiyê ku nimûna wê herhalde dîrokê de nîne. Yanî di şêwazê bi vê şêwazê û bi vî rengî Di wextê ku her kes digot tasfiye bû, çû, zeîf ketiye, berxwedana wê jî pir bilind bû, bi hêz jî bûbû. Lê di wê astê de bêjê temam şerê çekdarî ewa xwe girt, zemanê xwe dagirt, vî partî jî zemanê xwe dagirt, rola xwe leyst. Êdî pêwîst e guhertin tê de çêbe, însiyatîfek wisa pêşkêş kir. O min dîsa bersiva xwe 100% negirt. Danûstandinên we dîrekt li gel birêz Ocalan çêbûne? Yanî telefon kiribe, tu li gel axifî bî yan jî berpirsekî din gel axifî be. Ez dibêjim tu axifî ye yan? Nizanim. Dibe bûbe, dibe nebûbe. Dîplomat her demê bersivên bi vî awayî didin. Lê piranî bûye dibêjim ne? Yanî wisa bêjim. Yanî dan û standinek çêbûye. Agahî em digirin. Baş. Agahiya em digirin. Lê em wisa dibêjin ku bi rastî va însiyatîfa ku li pêş xist ji bo Rojava, ji bo Bakur Rojhilatê Sûrî jî gelek em bêjin encamê girîng bi xwe re derxiste ortê. Û di vê çerçevê de yanî ji bo giştî projeya çareseriyê a him Bakurê Kurdistanê de him jî ji bo çar parçeyê Kurdistan esas yanî. Ok, ji pkk xwest çekan deyîne. Ji we xwest ku hûn çekan deyînin? Çek danîn ji bona me ne di rojevê de ye. Bi carekî de ne di rojevê de ye. Rewşa Sûrî rewşeke ewqasa hovîtî tê de tê birêvebirin. Li ber çavê her kesekî, li ber çavê dinyayê însan tên qetilkirin, qetliam çêdibin, komkujî çêdibin. Di vê zarfî de ji qesedê xwestin çek deynin, Wekû bi xwe bêjê ku here mirinê. Ji bo vê jî gelek xeter e. Lê di çerçeva çareseriya giştî a Sûrî de yanî him Kurd him Rêveberiya Xweser, Qesedê wê bibe xwedî rolek çawa him di avakirina Sûrî de wê rolek çawa bigire ser xwe him jî wê ciyê wê li ku derê bê. Avaya îşte di nava guftugoyan de dibê herî zêdetir diyar bibe. Çima min ev pirsa kir birêz Îlham Ehmed? Ji ber ku Ocalan vê dawê gotibû ku ew dixwaze li gel hinek serkirdeyên Kurd bicive, li gel we jî bicive. Ti planek heye, bi rastî ez ev ji bo Kurdan gelekî giring e. Ti planek heye ku di dema pêş de hûn biçin Ocalan bibînin? Dixwazim bibînim rastî. Dîtin jî çê bibe gelek baş dibe. Di rojevê de ye ev tişt? Yani ji me re hîn fermî nehatiye gotin lê pêwîstiye ku wisa ez bi xwe wisa dibînim ku çê bibe wê aliyê erênî gelek bandora xwe başî yê bikî. Te Ocalan di vîdyo de dît di axaftina wî de? Belê rast e. Çawa bû? Te çawa dît Ocalanê ku li Îmralê ew axaftin pêşkêş kir? Cudatir bû gelek yanî aliyê tiştê ku wisa hem tiştê ku tîne ziman hem bi manewiyet û moralê ku dibêje. Emrê wî mirov mêze dike û her wiha projeya ku pêşkêş dike bi îsrar û îrada ku derdixîne pêş ji bo aşîtî, demokrasî, edaletê. Bi îsrar mesela tiştê ku derdixîne pêş gelek girîng in. Û bê ku bêje yanî tenê ji bo Kurdan na. Ji bo civak yanî di serî de Kurdê ku her tim hatine binpêkirin mafê wan e û li gel wê hemû xelkên din di çerçeva sîstemeke nû a demokratîk de dibêje pêwîst e welat ji nû de bêne rêxistinkirin, cumhuriyet, komar bên avakirin yani. Werim ser mijareke din. Konferansa Yekrêziya Kurdî li vê derê li Qamişlo çêbû. Her kes li bendê ye Îlham Xan ku şandek jî hate avakirin ku şand biçe danûstandinan. li gel Şamê bike. Şand neçû, şanda Rêveberiya Xweser çû, cenabê te çû, birêz Mezlûm Ebdî çû, lê şand neçû. Şanda ku her kes li bendê bû biçe Şamê neçû. Şand ne hazir bû biçe yan jî Şamê pêşwaziya şandê nekir. Na şand hazir e, kaxeta wan jî amade ye. Tiştê ku pêşkêş bikin, tiştê ku li ser guftûgoyê bikin, her tiştê şandê amade ye. Feqet heta bi niha hîn Şam xwe amade nedîtiye ji bo pêşwazîkirinê. Li ser vê jî xebatek heye. Bi taybet yanî pêşerojê texmîn dikim pêwîst e yanî randevûyek bê diyarkirin ji bo dîtin çêbibe eger Şam jî xwe amade bibîne. Hazir e Şam? Ti pirsgirêk tune ne bi rastî? Heya bi niha hîn ewek nîne. Aliyê şandê de pirsgirêk nîne. Tune ne. Na, şandê de pirsgirêk tune. Yanî çûna we ji bo Şamê rê li ber Çûna şandina kurdî nake. Bawer nakim. Yanî gelek kes vê yekê di wê baweriyê de ne ku hûn bi serê xwe diçine Şamê bêyî şanda kurdî. Na, bawer nakim. Yanî şanda ku niha dide distîne li ser giştî çerçeva rêvebiriya xweser e. Şanda kurdî ji bo mafê kurda hatibû amadekirin. Yanî mijarê ku li ser biaxivin wê mafê kurda bin, cihê kurda di destûrê de, di sîstema nû de. Di Sûriya nû de wê çi be? Ser wê Hûn jî diçine Şamê, hûn ji bo mafê Kurdan naçin Ev ji bo giştî sîstema nenavendî û hêza Qesedê em nîqaş dikin. Yanî nenavend yan jî sîstema îdarî a Sûriyeyê çi be em wê guftûgo dikin. Û her wiha mijarê Qesedê wê çawa di nava Sûriya nû de bi xwedî rol be ser wê na. Rêveberiya Xweser tehlûke li ser heye ku Yanî êriş werin ser? Em hêvî nakin bi rastî tiştê ku wisa çêbibe ji ber ku Sûrî têra xwe di nava şera re derbas bûye. Hîn jî heye van şera. Hene ê ku sor dikin henin. Yanî aliyên ku îllehî dixwazin şerekî derbixînin hene. Meselen Fez'et el Eşaîr yanî ew banga ji eşîra re hat kirin û hemiya berê xwe dan Swêda ji vir herêmê jî çûn. Ew ruhê bi fîkikekî çi dibêjin fîtikekî. Çi jê re dibêjin fîsk fîtikekî dibêje hema wisa xwe hev digirin û diçin. Ev rewşek pir xeter e. Ev xeterî li ser heye ev xeteriya heye. Nava eşîretan de. Ev xeteriya heye. Ema em karim ez karim vê bêjim yanî rexmê ku wisa çêbû ema ji herêma me zêde ew çênebû. Yanî wek tecawubek yan jî îşte tevlîbûna vê banga vê fîskê zêde çênebû. Hebûn her ê ku çûn û cenaze vegeriyan hene. Ev xeterî heye bi rastî. Li vir jî ez dixwazim bêjim yanî biraderên birayên me yên ê ereb bi taybet yanî hişyar bin di van mijara de. Ev herêm bi îstiqrar e, jiyana xwe mêze dikin. Ji wan re tişt bi zehmetî bê jî peyda dibe. Ew bi xwe xwe bi îrade dikin. Ji bo çi yan xwe bi rê ve dibin? Ji bo çi wê xwe ji vê derê bigirin herin li Swêda xwe bikujin? Li vir wê çima niv de tevlî hev bikin yanî di vî warî de hene ê ku li ser dilîzin, di nav rêvebiriya demkî de jî hene kesên ku li ser vê weterî dilîzin, di welatên cîran de jî ê ku li ser va weterî dilîzin ev ya vê têlê dilîzin ev ya xirab e. Li vir jî hişyar dikim yanî nehatina lîstika gelek girîng e. Îlham Xan, em yanî behsa îhtîmalên nexweşî bikin. Eger êrişek hat ser we weke çû ser Siwêda, çû ser Elewiyan, te dît yanî komkujî li wan deran çêbûn. Kî pişta we digire? Hûn ê çi bikin? Niha heya bi niha yanî him çi dibêjin yanî bi hêza koalîsyonê re û hêzê me yê sereke yê esasî li vê derê me parastina xwe kir. Bi destek û piştgiriya hêzên Kurdî û yanî ji vir û şûn de jî bi rastî em yanî ji bo ku xwe biparêzin jî civaka me heye, tîkilê me yê navdewletî hene, tîkilê me yê Kurdî hene. Yanî di rewşê wisa de bawer dikim Seferberiyeke giştî di nava Kurda bi taybet de gelê Sûrî de yanî pêwîstiyek wisa pê heye. Yanî bawer dikim meselê ewa Kurdîtî û rihê mesûliyetê yanî çi dibê asta herî jor Hûn wê îhtîmalê weke ku min ji te fêm kir. Te hinekî dûr dibînî ne ku êrişî Dibê nebe. Dibê nebe. Welatê ku bêhtir hûn nêzîkî xwe dibînin Îlham Xan çi welat e? Ji hêz ên der. Ewropa, welatên Rojava. Na ez bi nav bikim belkî zêde objektîf nebe. Heya niha mesela Fransa dan û standinê wê baş in. Hinek welatê din mîna Almanya mesela hinek dan û standin henin yanî ez pir zêde wisa bi nav bikim belkî objektîf nebe. Lê henin tîklê me baş henin yanî di wextên zehmet de hemen tu dimeyzînî ew bi xwe digerin yanî ka rewş çi ye çawa ye em çawa dikarin alîkar bin. Eger haletekê vêna dikin yanî. Aha haletekê îsafî çêbû hûn mecbûr bûn xetên we yên danûstandinan rasterast li gel astên bilind yên wan welatan hene? Hene. Di gelek welatan de. Belê. Ewropa. Yani wela li li Amerîka di asta Qesra Spî de, Pentagon yani gelek astên cuda cuda de û di astên jor de yê welatan de têkiliyê me hene. Tu ji Efrînê yî min got. Werim ser mesela Efrînê. Efrîn e, Serêkanî ye, Girê Spî ye. Qet pêşeroja van li gora we wê çi be? Yanî niha ji bo Efrîn û Serê Kanî Girê Spî dan û standin normal me li hev kiribû ku komîtek me çêbe. Ji xwe di peymana dehê Adarê de jî hebû xalek taybet ji bo kesên ku penaber bûne vegerin malê xwe. Ji bo Efrînê me komîtek çêkir. Lê piştî wê rûneniştin. Yanî ê aliyê Şamê rûnenişt. Pêwîst bû ku rûniştana ji bo mesela vegerê bi şêwazeke fermî nîqaşek hatiba kirin. Lê ewek wisa jî heye mesela heta bi niha hinek grûpên ê taybet ji Dêra Zorê ne li wê derê ne. Evana jî gerek vegerin. Me jî gotiye ew dikarin vegerin. Em garantî jî didin ku tiştek ji kesekî newê. Ew dikarin vegerin. Lê muqabil gerek ê me xelkê me jî yê ku penaber bûye niha di çadira de ne rewşê herî zehmet jiyan dikin. Pêwîst e vegerin. Û serê kanî girê spî jî vana him em bi tirka re jî daxivin, em bi şamê re jî daxivin ji bo ku xelk vegerin. Ji bo Efrîn mesela ê tirk dibêjin me dewr kirî, me teslîm kirî carê îlan jî kir. Lê bi dîtina me hinek grûpên ku li wê derê hene hîn jî întîhakata dikin, hîn jî destdirêjiya dikin. Serê Kanî Girê Spî hîn teslîmî hikûmetê nebûye. Hîn jî ev hêzên din tê de ne, çekdar tê de hene, çekdarên ê girêdayî xwe girêdayî Tirka dibînin ewna li wê derê ne. Ji bo wê pêşeroja wir jî pêwîst e yanî bê serrastkirin xelk karibin vegerin malê xwe. Em ê kengî te li Efrînê bibînin? Ez dixwazim dema herî nêz de biçim. Ez dixwazim, eva hêviya min e. Lê em hemî giraniya xwe dixin ser ku yanî vê rewşa zûtirîn wext çareser bibe. Wê çareser bibe yanî tu dibê baweriyê de yî ku xelkê Efrînê wê vegerin cihên xwe, ew guhertina demografîk ku çêbû wê ew guhertina demografîk nemîne. Efrîna berî dagîrkirinê em ê bibînin? Wê vegerin, wê milet vegere. Çara wê nîne. Mecbûr in vegerin. Vegerin yanî gelek texrîbat tê de çêbûne. Lê baweriya me bi miletê me heye wexta ku vegerin jî wê niv de şên bikin yanî. Tu li gelek bajarên Kurdistanê geriyayî bi taybetî Rojavayê Kurdistanê Îlham Xan. Bajarê ku bêhtir te hez kir lê bimînî yanî te jê hez kir, te xweş dît. Çi bajar bû? Efrîn gelek xweş e. Efrîn e? Tebîeta wê? Tebîeta wê, xwezaya wê, xelkê wê gelek yanî. Xelkê me hemî baş in, hemî xweş in. Lê Efrîn gelek taybet e ewa wê. Yanî him coğrafya wê him xweşiya wê bajarên Kurdistanê. Yê din jî min gelek bajarê din ez geriyam min dîtiye li Başûr, li Bakur, hinek bajarê Rojhilat ez çûmiyê. Hene bajarên gelek xweş hene. Yani yek ser yekî re ye esas. Bajarê di dilê te de cih girtiye? Diyar e. Efrîn e? Ji ber ji Efrînê yan? Efrîn xweş. Cewek wê taybet heye. Yani ev ne ne mesela kî herêmê ye lê Na na yani însan e gerek ji bajarê xwe hez bike ne? Belê dîrok e, bîranîn in. Esas yani Deverê Kurdistanê her der xweş e. Dixwazî yanî demeke nêzik de biçî Efrînê, Efrînê bibînî. Niha nikarî biçî Efrînê Îlham Xan. Zehmet e niha. Hêlê ewlekariyê gelek pirsgirêk in û. Yanî hîn ewek fermî çênebûye kî meriv biçe. Tu gelekî digerî meselen li Kurdistanê, li Ewropa, li Amerîka, li wan welatan. Te ji min re negot tu çûye Tirkiyê yan na, ew tiştekî îcarî te her min îsrar kir, te her. Ez berê çûme. Lê vê dawî ez behsa van hevdî van van rojên dawî dikim. Xeter li ser jiyana te tune di van çûn û hatinan de? Yanî heye feqet tedbîra xwe digirim. Tedbîrên distînî? Erê. Kêfxweş bûm bi rastî û min zemanê te ber xweş e mirov vê hevpeyvînê li li Qamişlo çê bike. Mala te ava te. Sax be, sax be. Bi rastî gelekî baş bû. Min tu dîtî yekem car e te te di ragihandinê de dibînim lê yekem car e te rû bi rû dibînim û mala te ava. Sax be. Kurd Navên gelekî xweş li te dikin bi rastî. Dîplomata me ye dibêje. Hinek navên nazik jî li te dikin. Kurd barê te giran dikin bi vê mesûliyetê. 100% waye. Yani mesûliyetek giran e. Ji me tê xwestin. Tîma te xurt e Îlham Xan. Tîma te ya dîplomasiyê. Baş. Baş e. Yani dibê xurtir bibe baş e. Yani em em wisa dibêjin ku Hêzê me çi heye em têxînin xizmetê. Çi enerjiyek, çi taqet, çi ewek heye em têxînin xizmetê gelê xwe, xizmetê gelê xwe. Xizmetkar in em, yanî em wisa xwe dibînin, wisa xwe xwe pênase jî dikin. Ji bo wê jî di vê demên dîrokî de em wisa dizanin, yanî erkek tarîxî dîrokî ketî ser milê me û em mecbûr in viya heta bi dawî bibin. Hesabê wê dawiyê jî pir giran e. Em vê jî dizanin. Ji bo wê jî bi wê hesasiyetê, bi wê rihê mesûliyetê em nêz dibin û em bi hêvî ne li gor daxwazê gelê xwe jî derkevin. Her serkeftî bî. Gelekî spas. Sax bin. Temaşevanên hêja ev bû hevpeyvîna me li bajarê Qamişlo li gel Berpirsa dîplomasiya Rojavayê Kurdistanê li Rêveberiya Xweser û Bakurê Rojhilatê Sûrê jî Îlham Ehmed heta hevpeyvîneke din bimînin di xweşiyê de û bi xatirê we. Gelekî spas. Sax be. Sax be. Spas. Spas. سەرمایەکی زۆری کوردستان لەم کەرتەدا ئەتوانین بڵێین نووستووە. زیاتر لە 25 لەسەد یەکەی نیشتەجێبوون لە کوردستانە بەتاڵە. کۆمەڵێک یەکەی نیشتەجێبوون دروست کراوە کە شەقام یەک شەقامێکی باریکی هەیە بۆ دەرچوون. یەک شەخس 35 ملیۆن دۆلار مڵکی لە دوبەی کڕیە. مردووەکە بێ بە خاوەنی نیشتەجێبوونی خۆی و قەبرەکەی، بەڵام زینۆکە ئەتوانێ ئەمانە بکڕێ؟ ئەبێ 28 لەسەد قازانج بۆ موستەسمر قازانج کا لە پرۆژە نیشتە.